Rêz silav Xuda vê xweştivê eve emû hînê wan eka dîşwanê di pola 12 zanistî geşnek wan ewroke kertê siyê ji beşê çarê armancê bêdî mahêk timamkirina wana çûy. Elvîren bîne her du nexşe sayn û kosayne armançek nêzîkê muceb infinity bîtin bo saynê xê û her wisa armançek nêzîkê muceb infinity bîtin bo kosaynê xê. Vêrek em nimûnê xwe binivîsîn. Armanca me x nêzîkî muceb infinity bît bo saynê xê her wisa armanca me x nêzîkî muceb infinity bît bo kosaynê xê. Elvêrî qutabê xweştivî demê x nêzîkê muceb infinity kewete x beref arastê muceb ser dikevîtin her wisa elvêrî x nêzîkê muceb infinity ev jî her wisa bi arastê muceb ser dikevît. Bihayet armancê dê çi derkeve anko eger em infinity bikêne cihê saynê xê de dê bite wê eksane saynê muceb infinity û ev hanê dê eksan bît biçê dê bite bi kosaynê muceb infinity. Elvêrê em dê bijin armancê hebûn nîne. Armancê hebûn nîne. Bu çi armancê hebûn nîne? Çünkü hindî bihayet x'ê beref muceb infinity ve zêde bin bihayet f of x yan cosine x'ê û cosine x ya elvêrê berdewam et navbera salib êkê û muceb êkê de Hatin û çûnê dikin, ji ber hindê ev babet henê me beşê duwê jî wergirt bû, lereler di navbera salê pêk û moca pêkê de ku em bêjin li vêrê armancê hebûn nîne. Em bîne selmên rawe di merça ger me hebît armançek nêzîkî mocep infinity bîtin bo saynê x'ê li ser x'ê yan jî bo kosaynê x'ê dabeşî x'ê. Li vêrê eger me hebît me got armanca me x nêzîkî muceb infinity bîtin bo saynê x'ê li ser x'ê erosa armanca me x nêzîkî muceb infinity bîtin bo kosaynê x'ê li ser x'ê. Li vêrê li serî me got armancê hebûn nîne eva henê jî dê bîte infinity ji ber hindê em deyîn eva henê Ev rêka selmênrawa dumert şîkar kên. Evan heduka nefsî şîkar ya hey heman şîkar hey em bêjîn. Li vêrê em dîn kosaynê eksê bi xwe nivîsîn li vêrê ek ez çêkem dibêjin dê kosaynê eksê nivîsîn em divê şîkar kên şîkara vê jî wekî wê ye. Di mewdayê wan ayîn nederê mewdayê kosaynê çi tişte et navbera salipêkî û muceb êkê de. Paşînkî me kosaynê eksê li ser eksê li vêrê hey ji ber hindê dêla senga xwe hemiyê lêkdanî êk li ser eksê kên. Ji ber hindê ev anê dî bide salipêk li ser eksê biçîktir û eksaneş kosaynê eksê dabeşê eksê ev anê biçîktireş êk li ser eksê. Eger ez bêm selmên rawa du merçid biştemed bişin Armanca layê rastê û çepê eger hindiyek bin yanî vekêşî dê hindî wana wî dikewete. Li vêrê eger ez armanca layê rastê wergirim dibêjim armanca min x nêzîkî muceb infinity bîtin bo êk li ser x'ê çunkî êk ser x'ê ji layê rastê be encamê vê dê bîte çi êk li ser infinity bikêne cihê x'ê de êk li ser muceb infinity kewete encamê çend e sıfır e her wisa Armanc x nêzîkî muceb infinity bîte bo salib êk li ser x'ê eva henê jî muceb infinity biket vêrê de dibîte salib êk li ser muceb infinity eva henê jî dibîte sıfır lêkdanî salibî bike her dibîte sıfır. Kewate madem armanca layê rastê û layê çepê sıfır derkevît anku dê armanca evê jî çend derkevît encamê vê jî dê her Sıfır derkevît û şîkara vê jî her ew e wekî vê ye encamê vê jî dê bîte çend? Dê bîte sıfır. Em bêne ser nimûneya ku eger me hebît armanc x nêzîkî muceb infinity bît bo êk li ser 2x komkirinê saynê x'ê. Nimûne bişne me armanca me x nêzîkî muceb infinity bîtin bo êk li ser 2x komkirinê çendê saynê x'ê. Li vê eger em bên evê pisyarê şikar kein em çên serî û jêrî dabeşî x'ê bikein diçilêt dibîte armanca me x nêzîkî muceb infinity bîtin bo ya serî dibîte êk dabeşî x'ê eva henê jî dibîte 2x dabeşî x'ekê jî eva henê jî dibîte saynê x'ê dabeşî x'ê. Dîv da eger em bên armancê tewzîh kêm deyne hemiya dê bo me çi derkevîtin? Dê bîte armanc x nêzîkê mûceb infinity bîtin bo êk li ser x'ê. Her wisa armanc x nêzîkê mûceb infinity bîtin. Ev hanê dê gel vê çîtin dê bîte bo duwê komkirinî armanca me x nêzîkê mûceb infinity bît. Bo saynê x'ê dabeşî x'ê. Berê nûke ev pisyara ji tîvê me bi kosaynê şîkar kir ku encamê vê çend derdiket, encamê vê hemiyê ib selmên rawe du mercî yeksan e bi sifir derkevîtin. Ev a jî armanca negorî li vêrê eger ez timam bikem. Armanca negorî negor bi xwe ye dibîte du li xarê. Li vêrê jî eger ez muceb infinity bikem cihê x'ê de di encam êkê li ser Muceb infinity derkevîtin. Kewete li vêrê eger ez bêm sehkemê li serî dê bo min çi derkevît êk li ser muceb infinity me gotî sifir e û jêre jî du e kewete sifir da beşî du û encam dê çend derkevît dê bîte sifir. Em bîne ser derkenarê lar. Derkenarê lar heker tiwana seriya eksê yekê yekê eb tinê masir bîtin ij tiwana jêriya eksê hingî em dê derkenarê lar bo nexşê înne derê. Em bîne ser nimonekê heker me hebîtin f of x yeksan bîtin eb du x tiwan du jê biçin çar x li ser x komkirinî êkê. Me got eger me hebîtin li vêrê f of x yeksan e Yeksan e du x tuwan du jê biçin 4x li ser x komkirinî êkê. Eger em bên sehkeyne tuwana seriya x'ê du e û ya xwarê jî yekê. Kewate tuwana serî wehdeyekê şiya xwarê an ku yekeyekê şiya xwarê mastir e. Kewate dê derkenarê lar bo veyne der. Em çawa derkenarê lar tîne derê? E bi dabeşa dirêj em serî dabeşî jêrê dikîn. Li vêrê eger ez bêm dabeşa dirêj bo vê çêkem, dibêjim du x tuwan du jê birinî 4x dabeşî x komkirinî çendî? x komkirinî êkê. Em çawa vê dabeş dikin? Dibêjin du x tuwan du dabeşî x ekê dibîte du x. Her wisa dîn du x'ê lêkdanî x'ê keyn dibîte du x tuwan du. Û du x'ê di lêkdanî yekê jî keyn dibîte komkirinî çendî? Komkirinî du x. Li vêrê em dên seh keynî îşaretê di va çawa ne? Evet muceb in. Dê ber û va jî îşareta wergirîn dibîte salib û eve jî dibîte çi? Salib. Kewate hemî nîşana em dê guhorîn. Li vêrê eva hinê du x dê digel salib du x'ê bîte sifir, salib çar digel salib duyê dibîte salib şeş x. Paş evê salib şeş x'ê dabeş x'ê bikeyne ve dibîte salib şeş. Dîv davê salib şeşê lêkdanî x'ê bikeyn û paş lêkdanî êkê jî bikeyn. Dibîte salib şeş x salib şeş lêkdanî êk jî dibîte dîsanê salib şeş. Em bên berova jî nîşana wergirîn. Ev haya salibe dibîte muceb, ev hanê jî ka salibe dibîte muceb. Ev e dê digel vê çi çi mal vêrê dîn nexarê muceb şeş mal vêrê. Ev henê dibîte mawe. Û heger mawe nema hingê me derkenarê lar jî nabîtin. Kewate derkenarê min ê lar çi derket y yeksan e ib du x jê biçin şeş. Çi dibêjine vî? Dibêjine vî derkenarê lar. Nimûneyeka dî eger me hebîtê f of x yeksan bîtin ib salib du x tuwan du jê biçin x komkirinê yek hemî li ser x jê biçin êkê. Bêrê me got eger me hebîtin f of x salib du x tuwan du jê biçin x komkirinê yek hemî li ser x jê biçin êkê tuwana serî ya mezin yekê yekê ji tuwana jêrî ya mezin Mastera kewat em deyn derkenarê lar bo eva henê înne derê çunkî derkenarê asûyî nîne. Eva he dê dabeşî ev êkên eva henê x jê biçin êk dê tevêrê eva he jî dê bite salib du x tuwan du jê biçin x komkirinê yek. Salib du x tuwan duê dabeşê x ê bikeyn dê bite salib du x. Her wisa salib du x ê lêkdanê x ê bikeyn dê bite salib du. X1 du. Dîv da salib du X'ê lêkdanê salib êkê bikin dî bîte muceb du X. Eva henê bên berovajî nîşana wergirîn îşaretê vê salib e dê keyne muceb û her wisa yê vê muceb e dê bîte salib paşinkê bên digelek kom keyn û jêk bibeyn. Eva henê salib du eva muceb du dê digelek çin. Eva henê salib du x e eva salib x e kewate dê bine salib sê x ew henê jî kom kirin dê hête xarê. Dîv da bên salib sê x'ê dabeşê x'ê bikin dê bite salib sê x dabeşê x'ekê bikin dê bite salib sê. Kewate eger ez bêm salib sê lêkdanê x'e henê bikem dê bite salib sê x. Paş salib sê lêkdanê salib êkê bikem dê bite muceb sê. Û dîv da bêm dîsanê ber û vajî nîşana wergirim. Ev heya salibe dê bîte muceb, ev ya mucebe dê bîte salib, ev dê digel vê bîte sifir û salib sê kom keyn digel êka dê bîte çend dê bîte salib du. Ev henê çi dişte bêjne vê mawe dubare me got eger mawe nemînît me der kenarê lar nabît. Der kenarê lar eger ez binivîsim dê bîte y yeksane salib du x jê birinî sê dibêjnevî derkenarê lar. Ev e bo me derkenarê lar ji vê derket. Li vê qutabî xweştivî me çar çemaweyê teyn wê nêtronkirina nexşe her wisa me çar nexşe ji key teyn pisyarê gotiye me bi kar înana derkenarê asûyî wêneyê ronkirina her nexşeyekî anku çemayê her nexşeyekî bi me diyar bike. Vêrê em sehkeynê êk, du, sê û çar. Vêrê ji me elîf ba cîm û dalê teyn. Kîş wêne dibîte wênê ronkirina kîş evan nexşêt henê. Vêrê eger em bên sehkeyne derkenarêt asûyî il vêrê em rusan bên sehkeyne evan derkenarêt van yêt asûyî. Il vêrê derkenarê asûyî il vêrê du e. Her sal vêrê ji derkenarê asûyî du e. Il vêrê sifir e. Il vêrê sê e. Em bên Li vêrê derkenarê vê asûyî f of x yeksan e bi x li ser x tuwan du komkirinî du e. Derkenarê vê asûyî tuwana serî biçîktir e şiya jêrê kewate derkenarê wê asûyî çend e dibîte sifir. Kîşkî ji vana derkenarê wê asûyî sifir e li vêrê bi tenê derkenarê asûyî çend e y yeksan e bi sifir. Kewate bersiva dirist bûya îkê eva henê dibîte elîf. Herwisa eger ez bêm sehkemê nexşa min li vêrê kit li ser çi li ser cû te dibîte nexşeyeka kit eva henê jî nexşeyeka çawa ye li vêrê nexşeyeka kite ji ber hindê ez zanim ku ev e bersiva wî ye. Nexşeya dîv de f of x yeksan e bi sê x tuwan du li ser x tuwan du komkirinî du. Eva henê jî derkenarê vê asûyê ekeremî tuwana serî û ya jêrî Her du hindiyek in, tuan du ne. Ke wate derkenarê asûyî dibite hawkolke ser hawkolkê. Hawkolkê serî sê ye jêrî êk e ke wate derkenarê asûyî çend e? Sê ye. Kîşk ji vana derkenarê wî asûyî sê ye, ez bêm sehkeme cîm derkenarê wî çend e? Sê ye. Ke wate li vêrê derkenarê asûyî wa yeksan e bi sê anku bersiva vê dê çi derkevîtin ya di wê dê bîte cîm. Her wisa eger ez bêm sehkeme vê me hebîtin F of x yeksan e bi du x wan du jê biçin sê x komî pênc li ser x wan du komkirinê yekê. Li vêrê tuwana serî du e û ya jêrî du e. Kewate derkenarê asûyî li vêrê çend e? Hawkolke ser hawkolkê du li ser yekê dibîte du. Kî ji van wêna derkenarê asûyî du e? Her du derkenarê tuwanayê asûyî çend in? Du ne. Li vêrê jî wa yeksan e bi du derkenarê asûyî û li vêrê jî wa yeksan e bi du. Ez çawa bizanim kîş nexşeyê kîşkê ye? Li vêrê ev nexşeyê cût e. Çunkî min çi li vê rexê heye, çi xal min li vê rexê heye. Wekî wê min li vêrê heye bes x wê bedil bît, li vêrê ya muceb bît x li vêrê x bîte salib. Y jî her wekî xwe ne. Kewate ev nexşa henê ya çawa ye ya cût e. Û ev nexşe ya çawa ye? Eger ez bêm xalekê li vêrê wergirim min çi xal beramberî wê li vêrê nînin. Kewate ev nexşa henê hawcêbûn nîne, ne kite ne cût e. Ji ber hindê ez dêm sehkemî kîşkî ji wana hewcê nîne ew bersiva vî ye û kîşkî ji wana jî hewcê ne ew dê bîte bersiva ba. Li vêrê li serî du x tuwan du jê biçin sê x ev hanê cût e ev e kit e ev e jî cût e. Kewete ev anê hewce bû nîne kewete bersiva vî ya dirist kîşke em bêjîn dale. Eva henê jî der kenarê asoyî çend e? Du e. Eke li vêrî bît ew du e û nexşa min jî cot, cot, cot hemî dê bine cot. Kewete bersiva dirist li vêrê kîşke dê bîte ba û eve bersiva çarê anku nexşeya çarê dê ba bît. Evro ke em hatine dîmayka wan evro heta wan ekadî xwedê diyala bît.